Ji ber şerê di navbera artêşa Îsraîlê û Hizbullaha Lubnanê de bi sedhezaran kes ji Lubnanê derbider bûn. Penaberên Sûrî yên ku ji ber aloziyê berê xwe dabûn Lubnanê careke din vedigerin ser axa xwe. Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî ji bo vegerandina penaberan maseya krîzê ava kir. Li gorî amarên rêveberiyê ji destpêka şer ve û ta niha zêdetirî 17,000 koçberên Sûrî û penaberên Lubnanî gihiştine Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Beşek ji wan koçberên Sûrî li kampa Serêkaniyê ya bajarê Hesekê hatine bicihkirin. Koçbereke Sûrî ya bi navê Xewla Îsa ji Rojava TV re behsa hatina xwe ya li herêmê dike. Ez û xwişkên xwe û jinbira xwe li Buqa rûdiniştin. Êrîş dest pê kir, em ji wir derketin û şer berfireh bû. Hevjînên me ji me re gotin hûn ji Lubnanê derkevin. Em hatin vê derê ji ber ku vir cihekî ewle ye. Em ji Lubnanê derketin û hevjînên me li wê deverê man. Heta ku ew jî debara xwe bikin, em bi erebeyekê hatin vê kampê. Rekebna me'ah bis-siyara û cabna hetna bil-muxeyyem lo. Hevserokê Kampa Serêkaniyê Abdulrezaq El Muhemed jî destnîşan kir ku 275 kes gihiştine kampê û pêwîstiya wan bi cihekî heye ku tê de bijîn. Ev mirovê ku hatin berî çend roja hatin 16 malbat cî li cem me hebû me çadir ji wan re danî jimara wan dora 63 kesa bûn. Piştî wê cî li cem me nema ev mirovê ana hatine jimara wan di ser 50 malî re ne malbatî re ne ke efrad Dora 275 kesî teqrîbî ye baya edad me tehsa ji wan re çênekiriye edadê teqrîbî ye ev miletê ana ku hatiye xwe li me girtiye û hatiye vir jimara wan ev e. Li gorî amarên saziyên koçberiyê zêdetirî du milyon welatiyên Sûrî li navxweya Lubnanê dijîn. Bi gurbûna şer re egera zêdebûna pêla koçberiyê jî bilindtir dibe. Rêveberiya Xweser bi koordîneya li gel Heyva Sor a Kurd ji bo dabînkirina pêdiviyên koçberan dest bi komkirina alîkariyan kiriye.